Êvarbaş guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM. Êvara we bi xêr be gelên guhdara, gelê şopînera. Her dem û demê we xweş be guhdarên me. Bernama huner, wekû her car em hunermendan, dengbêjan, helbestvanan tînin. Bi rastî mêvanê me yê hîro mêvanekî hêja, delal, giran e. Ji dilê Dirbêsiyê mêvanê min e. Mêvanê min ê hîro hunermend. Em ê mêvanê xwe bi we bidin naskirin. Mêvanê min ê hîro Behcet Elî Baravî. Belê tu bi xêr hatî mamoste Behcet. Sax be gelek spas. Tu çawa yî tu baş î? Sax be Xwedê ji te razî be. Kurê te Aras tu bi xêr hatî. Tu çawan baş î? Belê guhdar û şopênerên Dirbêsiyê FM dîsa em êvara we kêfxweş dikin. Em bi hêvî ne Bernama me gorî dilê we bê, em saetek xweş û geş bi hev re giran dagirtî em bi hev re derbas bikin. Ku hûn bixwazin tevlî me bibin, hûn dengê xwe bigihînin me, hûn tevlî mêvanê me yê ezîz hunermend Behcet Elî bibin, di riya hejmarê me re, hejmara erdî 715 133 ya xelewî 09 37 8 30 4 5 6. Belê mamoste Behcet. Belê birayê ezîz. Em ji te nas bikin Behcet Elî Baravî kî? Behcet Elî kurê vî bajarî, kurê Dirbêsiya Rengîn e. Em li vî bajarî çêbûn, em lê mezin bûn. Ez kurê vî bajarî me û Belê. Wê ser çavê min re. Em gelkî kêfxweş in hîro bi hevdîtina te û mêvantiya te ji me re. Belê Behcet Elî em ji te nas bikin huner ji bo te çi? Ji xwe te stranek li ser dirbêsiyê te got berî em dest bernameyê bikin û ser xerîbiyê bû. Ez bawer im te êşa xerîbiyê gelekî kişandiye. Em ji te nas bikin huner ji bo te çi ye? Huner dayik e. Huner bi nisbet ji min re dayik e. Ji ber ez di malbatek hunerî de çêbûm û ez rabûm di nav wan de. Ji bapîrê me de yanî em malek karê hunerê de û em bi ser vî hawî mezin bûn yanî. Ji ber wilo huner ez dibînim dayik ji min re yanî. Ez yanî em bê huner nikarin jiyan bikin ez bawer im. Huner tiştekî xweş e. Gelekî. Mamoste Elî ji xwe Behcet Elî ji xwe te nih klîpeke nû derxistiye tu li ku? Belê. Ez bawer im berî du meha ye. Ev klîpa te nû taybet çi bala te kişand tu haziriya tu vê klîpê derxînî çi bala te kişand taybet? Ev klîp Taban min li Başûrê Kurdistanê me wê çêkir. Li Duhokê ez bawer im. Li Duhokê çêbû teswîra klîpê û ez gotinê wê fikre taban am bû. Fikre mewduek xas hebû. Belê. Mewduek min xas hebû li ser wê fikra hanê me Mamoste Zinar Mûsa ew jî ji Hesekê ew jî li Başûrê Kurdistanê. Silavên taybet ji vê de ta Başûrê Kurdistanê jî. Û der hunerê wê jî karê teswîrê Salar Abbas, Riyad Şerro, Ehmed Çingalî. Ez rêz û silavên ji wan hene ew jî. Silavên taybet ji bo wan. Teqsîr nekirin. Min got ev stran bi xwe wilo mewduekî wê xas hebû yanî. Belê, taybet bû. Bi taybet bû û elhamdulillah yanî tiştekî xweş çêbû. Ez bawer im ino tiştekî xweş bû yanî û li Rojava deng da, li Başûrê Kurdistanê û li Ewropa giştikî deng da yanî. Elhamdulillah yani. Dengê te her hebe. Mamoste Behcet Elî ji xwe ev hîro demekê gelek nizanim çend sal qediyayî em ji te nas bikin dûrî welat ketibû. Çend salê te dûrî welat? Ez bawer im di tu kare bêje 15 sal ez dûrî welat im. 15 sal tu dûrî welat dûrî civaka xwe. Belkî di hindirê van 15 sala de ez carkê du cara hatibim. Ew jî ne bi piranî yanî. Belkî ez hatibim hema ez çûbim rasin yanî ez. Keskî te nedîtibe, keskî Na, na, na. te bêjim veşartî te Dikare hatibû. bêje ev 15 sal li xerîbiyê derbas bûye. Çi te çi ji vê xerîbiyê nas kir wekî ji êş wekî êşa wê heye? Xerîbî mamoste cesedik bê rih e. Yanî tu li wir î bes rihê te ne li wir e. Ez bawer im niha gelek ji merivê me, ji miletê me, ji nasê me, ji muhibê me yanî kesek derketine di vê ezmahanê de êk li Ewropa ne, êk li ji dervî Ewropa ne. Ez bawer im cesed tenê li wir e, tu rih tune yî yanî. Rihê mero, mero rih bi rih nahise illa li ser axa xwe. Rast. Bes mero tê nav axa xwe ez bawer im nih tu dihesî rihê te li te vegerî. Nih xwîn bi canê me. Wir bes tu şeklî yî yanî bes tu şeklî yî ema rih te neyî. 15 sal qediya tu ez bawer im tu li Dubeyê rûniştî. Li Dubeyê dimam û li Urdun dimam û şûn re daketin Başûrê Kurdistanê ji Kurdistanê ez daketim. Tamam ez ê pirsekê ji te bikim mamoste. Ji xwe ev îro 15 sal tu dûrî welat ketibû, dûrî taybet xaka Dirbêsiyê ketibû. Vegera te tu çi çawa dibînî niha bajar û xebatên me tu çawa dibînî? Bi rastî serkeftin bi ji bo we û ez tişna bi rastî ez dibînim pir kêfa min tê û serê min ji ber we timî bilindî yanî. Û ez bi xwe ez naxwazim kêfa xwe bidim keskî yanî. Kêfa ku min li bajarê xwe ez niha dibînim, ser axa Rojava dibînim, ez naxwazim kêfa xwe bidim keskî, ez pir kêfxweş im yanî. Û ev kêfxweşiya te her bidome. Xwedê ji te razî be, sax be, spas. Mamoste Behcet em strankê ji te guhdar bikin. Ser çava. Çi tu bara te dihî em bêjin ya? Klîpa te yî nû te derxist em. Em ê perçakê da jê bêjin. Em wê ji te guhdar bikin. Çavê te neêşe. Ez û te ji hev dûr ketin Çi ferman bû di me re bû Ay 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 ji dest me çûn ew rojî xweş Jiyan li me bûye şevreş Ay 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 Ez û dilê xwe niyejan Sêwî wan e piştî te ya Bi şev û ro dikim mawar Xew nakeve çava te car Ay ay ay. Ez winda me li nav xema dil şane bû careke ma ay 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 ay. Ay kengî li hev em vegirin dîsa bikin kêf û sema ay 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 Çi ferman bû hat serê me wêran bûn bin du şahrê me kêf û xweşî dûrî me ket. Zêde bûnê çû derdê me ay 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 ay. Dengê te her hebe. Sax be gelek spas. Destê te sax be Aras. Mamoste Behcet ji xwe wez Klîpa tê nû bû veya. Belê. Te ev stran we qeyd kir. Çi We çi êş kişand di derxistina vê klîpê de, çi astengiyê wê bûn, çûn û hatina wê? Bi rastî ti astengî tune bûn. Tune bûn. Yanî zû yesirî, zû çêbû. Yanî bi rastî me gelek barekê giran jê re danîbû. Belê. Te dî teswîr û sekna pêşa kamîra ta bes xibret çêbûyî. Ev yanî ev Asêkirina han tune bû. Elhamdulillah gelekî bi sihulet derbas bû. Ez bawer im di hundirê saet û nîvkê de klîp giş xelas bû. Teswîra wê Saet û nîvek qediya. Û bi mir çêbûyî jî me ji derve klîp çêdikirin. Me kurdî erebî çêdikir ez û hunermenda li Dubey ba li Urdun ba. Belê. Em du roja di stranek çar deqe diman. Du roja. Belê. Bes ez bi xwe jî ecêmayî mam di hundirê saet û nîvkê de Taban misewir sê heb bûn. Belê. Sê camêr bûn û yesirî yanî saet û nîvkê de çaxa min li sûret nerî min got ez tiştekî ez îade nakim yanî bi dilê min hat her tişt bi dilê min hat. Tiştekî Bi kurtî çêbû û tiştekî xweş çêbû. Saet û nîvek yanî pir zû ye maşallah klîpek bi saet û nîvek. Em xwe pir ecêmayî man heta grûba me re grûbê misewira û xortê me re ew jî yanî di fikra wan de qey hîn rok din hey me guna xelas bû yanî. Saeta we xweş be. Serbestî derbas bû sax bû. Serkeftin be ji bo we. Mamoste Behcet em ji te nas bûn berê te ev klîp Çend klîp tu derdixînî, çend stran tu qeyd dikî? Ev klîpa min yekemîn e. A yekemîn. A yekemîn e. Ez bi xwe bi navê xwe tenê ez çêdikim. Ama gelek klîp hene me ez û hunermendên ereb me çêkirine. Belê. Bi kurdî bi erebî yanî. Û taban li ser YouTubeê gelek Belê. emalê min gelek hene yanî. Bes ke klîp ev a yekemîn bû. A yekemîn bû. Belê. Mamoste Behcet tu hejmara stranê xwe Hejmara stranê me Tu wan nas dikî? Taban ez nas dikim. Min ji te got mamoste ev 15 sal ez dûrî Dûrî welat ez dûrî hunerê hunera kurdî yanî. Hunera kurdî ez nikarim ji ne ji mejiyê xwe derxim ne ji dilê xwe derxim. Belê. Ema 15 sal çaxa me ro dûrî bajarê xwe bikeve û miletê xwe bikeve. Em ketibûn warkî din de. Ew jî huner bû. Belê. Ew jî huner bû bes yanî tu karibê bîak dinê bû, cewik dinê bû. Ketibû rewşekî dî. Rewşek dinê bû bes ema stranê me ez karim ji te re bêjim dora 20 25 stranê me hene ê min î xas. Belê. Ê min hene tev gotina taban gelek gotin hene Emer Deydar ji min nivîsandibû, Cafer Bavê Yaser ji Hesekê ji min nivîsandibû. Gelek camêr hene. Erhan taban ê min in û ê mamoste Mihemed Şerîf Elî birayê me. Silavên taybet ji bo wî. Ê mamoste Ziwêr Elî ew jî birayê min e. Silavên taybet ji bo wan. Û taban mamosteyê mezin ê ku ev rê Da xwanî xuyakirin di pêşiya me de Hesen Bavê Ehmed rêz û silavên bi jê re. Silavên taybet ji bo wî. Em giş medresa wî ne û em tilmîzî wî ne û em li ber destî wî rabûn yanî. Fedla pêşî û dawî a wî yanî teban li me giştik a. Yanî gorî. Û li vî bajarî giştikî. Sax be. Gorî min ji te fêm kir yanî wî rê da ber we û di riya hunerê de. Di kîjan salê de bû ve ez. Di notî de. Ez di notî de ez derketim min li tembûrê xistim strat sala notî de 1990. Wê demê te haziriyê xwe kiribû ya te. Na na wê demê ez neh derketim me karê daweta karê daweta. Belê. Me neh dest pê kir ema bi me dest pê kir bi zanebûn. Bi zanebûn. Ji ber ê ku rê me dida ji dilkî safî ji dilkî safî rê me dida yanî em têketana şaştîkê de digot na ne wilo yî. Riya rast dida ber Riya rast e bi dilkî safî me û xênî me jî me dielimandin teban mamoste Hesen Bavê Ehmed xenî an tarîf yanî. Belê. Ew qidwa me bû ew mielmê me bû û rêk seh da pêşiya me em di wê riyê de derbas bûn yanî. Dengê te her hebê û saeta we xweş bê û saeta mamoste jî xweş bê. Silavên taybet ji bo wan. Sira min gelekî nener ez jî piçikî ez rehetsiz im îro. Pirsgirêk tune yê. Em jî naxwazin gelekî astengiyê li te bikin. Mamoste Behcet di stranê te nivîsa stranê te bi çi rengî tu dinivîsînî di kîjan kîjan di herî zêde tu xwe kîjan warî dibînî? Di warê evînî de. Warê Warê evînî de em Ev ereb dibêjin ev lewnê min yanî ev cewê min e di rengê evînî de yanî teban me qomî jî strane ema rengê evînî bêtir me stra em ser ve bûn yanî. Te xwe di warê evînî dît. Di warê evînî de belê. Em stran kê ji te guhdar bikin tê çi guhdarê me? Ez stranek xwe bêjim gazna ji min neke teban stran ji awazê Mamoste Zuhêr Elî bavê Murad birayê min mezin e. Serçavên me. Gotin jî ê Emer Deydar in. Ew jî ji bajarê Dirbêsiyê. Silavên taybet ji bo wan. Gazna ji min e Derdên gelek in Oy gazna ji min e Derdên gelek in Heta dil nebe. Çima te wa kir? Te soz xirab kir. Ax çima te wa kir? Te soz xirab kir. Te xwe erzan kir. Her wekî xwe kir. Te xwe erzan kir, erzan kir. Her wekî xwe kir. Ay gazna ji min e ker. Ax derdêm gelek in. Gazna ji min e ker. Derdêm gelek in. Heta dil nema nema ji te bawer ker. Heta dil nema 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 ji te bawer ker. Dengê te her hebe Mamoste Behcet. Destê te sax be ma birayê Aras. Mamoste Behcet ji xwe ti ane ka di warê hunerê de ti keskî fêr dikî di warê hunermendtiyê de ti wî fêrkirina hunerê dikî tişkî. Bi Xwedê ez wekî şagirt. Di vê dema ku em ji derve bûn min piştgiriya zarokê xwe dikir. Min wan datanî ser riya rast. Belê. Ev yanî ev şaş e, ev rast e. Û ez bawer im ez texsîr nakim jî li vê de jî çi ji me bê xwestin. Belê. Riya rast di riya Ereb dibêjin seqafê fennî ye yanî. Belê. Ji ber mamoste li vir pir in û mehterem jî îştikar giş fenan in û dengxweş in û mamoste ne. Ema seqafeta fennî, seqafeta fennî ez dîsa hazir im yanî çi çi ji min bê xwestin ez ê alîkar bim bi giştikar yanî. Belê. Bi dilkî safî û bi giştikar wekhev yanî. Çi ji me bê xwestin em ê alîkariyê bikin û em ê wan yanî neeyb ke wexta yek kêmanîk di mecalkî di pêr hebe bê meselen Bixwaze fêr bibe yanî di vî mecalê hanê de neeyb bike û em alîkar in. Ez bawer im ez bi kes kir teqsîr nakim. Çi ji me bê xwestin em ê bikin yanî. Saeta te xweş be. Ser serê min, ser çavê min. Mamoste Behcet ev strana te neh godarî me kir. Gotin û awazê te ne. Ev gazla ji min neke. Na awazê birayê min in Zuhêr Elî ne û gotinê Emer Deyndar in. Eywa. Gotin ê Emer Deyndar in û awaz. Belê. Û tu wê dibêjî yanî. Ez wê dibêjim belê. Û saeta we xweş be. Gelek spas bo te jî. Te piştgiriya zarokê xwe kir di warê hunerê de bêjin Aras niha li orgê dixwe. Aras destxweşê orgê ye û Aras elimî orgê bi terîqak seh yanî. Yanî nema ku me îhtîramî ji gelek azifan re alem giş xêr û bereket in, alem giş azif in ema bi zanebûn yanî azfek bi zanebûn yanî. Belê. Û keçika min jî taban ya jê biçûktir Seren. Belê. Ew jî dilxweş e. Ew jî niha bi izna Xwedê sibe dibe Newrozê jî stranek di dabêje. Haziriya xwe ji bo Newrozê kirî. Haziriyê wê kirine. Me gişa haziriyê xwe kirî ji bo Newrozê. Belê. Û Soner ê mezin ew jî li Elmanya dijî, ew jî dilxweş e, ew jî distirê û Şêxmûz jî ê biçûk giş distirên, malbatek giş fennî ye yanî. Silavên taybet jî bo wan. Ser serê min, ser çavê min gelek spas bo te. Te bîr anî te got me haziriya xwe ji bo Newrozê kiriye. Belê. We haziriya xwe çi stran, çend stran in we çawa haziriya xwe? Bi rastî Seren qîza me haziriya xwe bi du strana kiriye. Du stran. Belê. Û min jî haziriya xwe bi. 4-5 strana kiriye û Aras jî ji xwe dest xweşê orgê ve me re be li ser sahneyê yanî. Hûn ê karîbin niha strankê guhdarî me bikin berî Newrozê? Bi Xwedê me em dixwazin em dixwazin ser sahneyê bên gotin. Yanî wekî mufacee be. Wekî mufacea kir yanî em dixwazin li ser mesrehê bên gotin yanî. Ev em ji te nas bikin ev stran we nih nivîsandine? Na na stran hinik nih in û hinik kevn in. Ê mamoste nî dinê ne. Belê. Bes yanî îro çend roj me birova ser wan kirine, me haziriya wan kiriye. An haziriyê xwe dikin ji bo cejna Newrozê. Û teban ekîdê firsetek din jî min çê biz bibim mêvanê we û şerefek gelek mezin ji min re. Teban. Bi dîtina we û karekî wilo xweş di bajarê min de serê min gelekî ji ber we bilind e. Sabe serê me jî ji ber te bilind e wekî hunermend ji dilê Dirbêsiyê bi rastî em kêfxweş dibin. Asta pêşketinê di warê hunerê de gotina serokatî tim di bala min de ye. Welat bê huner nabe. Bi rastî hîro dema em dibînin ciwanên me û ji xwe hunermend û helbestvanê me yê kevnare di riya hunerê de dixwazin ciwanên xwe xwe pêş bixînin û ew xwe pêş bixînin bi rastî tiştekî gelekî serkeftî ye. Mamoste Behcet em ji te nas bikin. Tu Hew Aras piştgirtiya wî orgê dike. Kur û keçê tey dinê tu wan fêrî nivîsa strana dike helbest. Na helbest na ama stran yanî. Pirsek bala min gelekî kişandî mamoste Behcet. Hunermend wekî hunermend çawa gerek xwe fêrî hunerê bike, hunermendtiyê bike ne helbestvantiyê. Gerek gotina ew binivîsî yan ji helbestvanekî bistînî. Gorî awaz ez fêm dikim wê ew ê awaz derxîne. Belê. Bes gorî gotin. Belê. Mamoste niha gelek gelek hunermend jî hene. Belê. Yanî ne lehnek wan jî tune yî. Belê. Yanî ez karim ji te re bi nav bikim jî gelek in yanî. Ne gotin ê wîn û ne awa ne Awazê ne awaz jî ê wîn e. Ê yanî jêr çê dikin. Mesela lehnê tîne, gotina tîne û ji xwe re dibêjî yanî. Bi bi seda hunermend wilo jî hene. Û hene hunermend jî ser tilîka tê ji me re te teban. Hinek hene ew dinivîsîn û ji xwe re dilehnîn jî. Ev jî heye yanî. Kîjan a rast e mamoste Behcet? A rast e gava ke tu binivîsîne û tu bilehenîn tu ji hundirê dilê xwe derdixîne. Yanî ew Ti hestê xwe tê. Yanî wek ana mamoste Mihemed ez bêm ez ji te re ez ji te re bêjim va min ji te re stranek çêkirî. Belê. Meselen gotinê wê û lehna wê kamil tu çi xwestî bêjî tê ne bi rihê min wê bêjî. Zê ne bi rehetî wê. Ji ber min bi êşkê wê kitibandiyê. Belê rast. Ji dilkî derketî yanî tu çi xwe wê xweş jî bikî ê ne wek Ji rihê min derketiye ev stran. Ne wek wexta tu çêkê ji rihê te derdikeve. Ez bawer im wilo yanî ez bawer im yek bi xwe çê dike bêtir bêtir pê dêşî û xweştir jî dike yanî. Û bi hestir xweştir hestê xwe te lê dike. Rast e. Belê. Tu niha zarok kur û keçê xwe tu tu wan fêrî ser vê riyê dike ku ew gotina binivîse ew awaza de. Belê ez dixwazim wilo belê. Wê serkeftin be ji bo wan û saeta xweş be. Taban stûdyo ji li cem me heye karê stûdyo û muzîkê û tezîlê giş ez dikim yanî ez û Aras di stûdyo dişixulin. Hûn li vê de. Edamê stûdyo giş min re ye ez karê stûdyoyê jî dikim û ez gelek mecal ji war vekirî yanî ez dixwazim fêr bibin yanî ew jî û çi hunermend bi li vir çi mubtede hebin çi qusûrê efû bi gelek gotinê erebî bilkî di Pirsgirêk tune adî mişkile tune. Derve mane. Na adî mişkile tune. İnşallah vê. Serbest dikirin ki bêje adî. Zarokê min bin ya pêvî zarokê min jî deriyê min ji her kesî re vekiriye. Kî bi hacetî strana bibe, bi hacetî tezîlê bibe, bi hacetî meqamata yanî çi bê xwestin deriyê min vekirî û dilê min jî vekirî ji wan re. Wî saeta te xweş be. Ser serê min, ser çavê min. Mamoste Behcet tu û kekê Aras hûn ê niha çi guhdarî me bikin stranekî? Bi Xwedê bi rastî ez ê piçkî we vegerîm berî 10-15 sala. Em jî dixwazin. Ji ber ez gelkî muteesir bûm bi hunermendê nemir rehma Xwedê lê be çûyî dilovaniya xwe Ednan Dilbirîn. Rehma Xwedê lê be. Ez karim perçak mawal kê û strankî em ji awî bêjin. Em guhdar in Ez bawer im ehlê Dirbêsiyê giştik Behcet Elî bi vî rengî nas kirin. Em dixwazin hebkî vegerînin ji bo ez wan bêjim hîn di bala min de yî yanî. Temam em ji te guhdar in. War lê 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 Avala kulay lê lê Avala derday lê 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 Heval her ber canê te can dikeve. Hevalê belal te nexînê sermayî sibê germa avînê lê lê. Zeynebê derd û kulê min pir e. Lê hevalê misê xarî lê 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 Zeyno re virda. Lê de yarî avalê yarî lê secar yarî. Lê avalê te pêşta xwe dayî wa kêlekî wa hewşî wa dîwarî lê lê. Te devê xwe dayî ber devê kalikê 70 salî. Li serê min lawikî xelkê te wî kiriya wilikî 14 salî lê lê ez mirim lê lê halê min nema lê wer lê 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 Zeynebê lê. Eger berî te bimre. Bila tirba min ji hewşê mala bavê te ne dûr bê ax ax. Bila tirba min lawikê xelkê Bila tirba min lawikê xelkê Ber derikê mala bavê te bê. Ji bo hersibê tu ber serê min re her were ax ax. Bot bibe rabelo miryanano Aşiqono Çîçekê cimatewno lo Wer lê lê halê min ema lê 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 Zeynebê halê min ema. Ay sewda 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 zbire por spî bû ez kal kirim derdê eşqê wala mirim rê nema skuva herim sebir nema bisebirim ay rê nema kuva herim sebir nema bisebirim. Xêstir barî nistir barî Canêm çi bûn hezar mirî Istir barî nistir barî Canêm çi bûn hezar mirî Derdê eşqê bê derman e Derman jî ra qet min nedî Gelek pêçû wek memozî Gelek pêçû wek memozî. Li Xwedê qurbana bite Ma qez neşte û neş qewmê te Li Xwedê qurbana bite Ma qez neşte û neş qewmê te Li badinê bi xêr nedî Ma çi heye axireta te Ma çi heye axireta te. Deng xweş, dengê we her hebe, deng xweş û dest xweş. Saeta we xweş be bi rastî. We bi rastî we 10 sala me vegeran. Ser serê ser çavê min zoqatê mamoste Muhammed. Sabiya. Em spasiya we jî dikin. Em jî spasiya te dikin. Mamoste Behcet ji xwe em ber bi dawiya xelika xwe dirin. Bi rastî em naxwazin biqedê û saetek jî têrê nake bes em çawa bikin. Tu bixwazi dawî dê tiştekî bêjê ji bo ciwanên nû dest bi hunerî kirinê, ji bo hunermendên helbestvanan, ji bo gel, ji bo civakê tu bixwazi tiştekî bêjî kerem ke fermo. Şîreta yekemîn giz li li hunermendê nû hatî. Gulê me yanî gul û çîçekê me ê guneh derdikevin. Hêvî û rica min ji wan heye gi derkevin di rêk rastî derkevin. Ne di hewakî şaştiyê de. Yanî bila ez sah derkevim, bila ez sah derkevim û kînga ez bibim stêrik ne mişkil e. Yanî wext jêr divê teban ekîd. Ji ber çi tava ku ne zû tê zû derijî. Zû derijî rast. Barana xwe dirijîn û derê. Belê. Ez dixwazim yek bi esas derkeve, bi zanebûn derkeve û ne eyb e ki gava dijî min got mamoste. Ne eyb e ki gava ana ez tiştekî de kêmanîk di min de hebe ez bêm cem mamoste Mihemed ez bêm Birayê me ev tiştê hanî kêmanî di min de heye, xwezka tu min fêr bike ser. Ne tiştekî eyb e. Lazim mero neke barê ji xwe re meselen. Maalesef hinek hene li xwe danayîn meselen ew dibê ya ma ez û filan meselen ya. Na ez naxwazim di vî warê hanê de ez ji zarokên bigir pê der yanî ez dixwazim çi kesê nû hatî hebe, çi sualî wî hebin, çi bersifî wî hebin diriya hunerê de. Bên arîkar bibin û em me got deriyê me vekirî ji her kesî re yanî çi bê xwestin em hazir in. Ji ber bi rastî wexta di bajarkî bajarê me yê Derbêsiya Rengîn de kî derkeve serbilindayî ji me giş dikare ez bawer im. Serê me ro bilind dibe, fenankî sah ji bajarê me derkeve, azifkî sah derkeve. Teban gelek hunermend jê derketin û gelek sazvan jê derketin. Serê me gelekî bilind e yanî. Mamoste Hisên Salih birayê min e û kirîvê min e û çavê min e û mamosteyê min e. Silavên taybet ji bo wî. Silav û rêzê me gelekî jêr e û zariyê wî Azad, Bengîn, Zuhêr maşallah yanî Xwedê Teala hîn wan pêşxîne. Mamoste ne çi ji bajarê me ro derkeve bi xurtayî serê me ro timî ji ber bilind e. Îja ez vê yekê ji ev yê nûhatî dixwazim yanî deriyê me û dilê me ji wan vekirî çi bê xwestin em hazir in. Û bi nîhayê mesleha me yî û mesleha bajar giştikî serê me ji ber bilind bî yanî. Saeta te xweş be. Îro bi hevdîtina te, mêvantiya te, saeta te xweş be. Tu kekê Aras. Ser serê me, ser çavê me. Û ez jî gelekî kêfxweş im ez îro di nav we de me. Û min got jî çaxez min axa derbêsiyê dî hew ez naxwazim kêfa xwe bidim keskî nêv rastî yanî. Kêfxweşiya te bidome înşallah. Û gelek spasiya we jî dikim û ev karê hûn dikin maşallah karekî Timî serê me ji ber we bilind û hîn bilindtir bû yanî bi vî karê ku hûn dikin. Tiştekî wilo di bajarê me ro çêbibe, radyo çêbibin û înşallah demê pêş dê televîzyona cî çêbibin û ê tiştî xweş çêbibin înşallah. Em bi hêvî ne. Ser serê me, ser çavê me. Belê guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM ji xwe em me em giyan dawiya xeleka xwe, em hatin xatirê xwe ji we bixwazin. Em bi hêvî ne ku xeleka me îro roja îniyê Bi hêvî ve ku bi dilê we bû bi hunermend Behcet Elî Baravî û kurê wî Aras. Em bi hêvîn ku bi dilê we bû em giyan dawiya xeleka xwe win her şad û bextewar bin ta xelekeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de li hêviya me bin.